Piştî ku parezbendiyên parlamenterên HDP hatin rakirin, îcar jî şaredariya Partiya Herêmên Demokratîk DBP ketin rojevê. Her wiha hikûmet li ser yasayekî nû dixebite û di birriya vê yasayê jî li şûna şaredarên hatiye hilbijartin karmendên dewletê bene peyvîrdar kirin. 21 hevserokên şaredariyên BDP girtîgehê dane. 10 hevserokên şaredariyan jî ji peyvîr hatine dûrxistin. Hikûmet niha jî amedekariyên destanîna ser şaredariyên BDP dike. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan iddia dike ku şaredariyên DBP bütçeya ku ji alî hikûmetê ve tê şandin li dewsa xizmetê ji PKK re dişîne. Lê şaredariyên DBP jî vê yekê red dikin. Çawa Serokvezîr û Serokkomar hikûmet bi hilbijartinê bi dengdayînê hatine serkar, şaredariyê me jî bi hilbijartinê bi dengdayîn hatiye serkar. Yani em bêjin çend mehberê li vê derê dîsa hilbijartinekî çêbû, li vê derê li Amedê sedê heftê dudo me deng kirt. Yani îro eger yekê behsa îradeya em bêjin millî bike îradeya gelê xwe bike, em jî bi îrade gel hatiye hatine serkarê xwe. Ji bo yekê ev nîqaşê ev pêvajoya dawiyê girêdayî hevin. Hinek hukuklas ji dibêjin yasayeke ku li şûna şaredaran karmendên dewletê peyvîrdar dike li dijî destûra bingehîne. Hükümet li ser vî esasê dema zagonekî pêk bîne di parlamentoya derbas bike. Ji ev zagon ji ber ku antîdemokratîk, ji ber ku ne li gorî Makezagonê, ji bona vîya serî li Makezagonê tê xistin. Wezîrê Hawurdor û Bajarwaniyê Mehmet Özhasekî jî diyar kir ku xebatên li ser yasaya derbarê şaredariyan da dê demekî Kurd da bi dawî bibin. Kemal Avcı, Rûdaw, Enqere.